Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirovekirina babetên bîrkariya pola 8. Ev demê heva baş qutabiyên xweştivî, berdewamên gel heye de bo şirovekirina babetê bîrkariya pola 8 xwe dihesike di vê wanê de em dê behsî lêkdan û dabeşkirina jimareyên rêjeyê keyin. Belê gelê qutabiyan, em dê behsî dabeşê keyin. Çi dabeş? Dabeşkirina jimareyên kerdar. Demê em kertekî dabeşî kertekî bikin gelê qutabiyan. Vêrê de gelê qutabiyan, demê me dabeşkirina du kerta hebît. Ewil car kertê ewilî dê wekî wî nivîsî dê îniye xwe li hemî gava. Ev ez dibêjim bo hemî gava wê li bîra te bî tu çêkey. Kertê ewilî 7 li ser 15 dê nivîsî 7 li ser 15. Em dê li vêrê nivîsîn 7 ser 15. Mave çi qutabiyan? Mave dabeş. Hemî gava pişt kertê ewilî tu destkariyê nakey. Dabeşê hemî gava dê guhorîkeye lêydan. Ji bîr nekeye dabeşê dê guhorîkeye lêydan. Me kire lêydan. Piştî me kire lêydan qutabiyan. Vêrê de ew kertê piştî dabeşê tê dê pêçawa nekey. Çawa pêçawa nekey? Yani dê serê kertê bîte jêrê kertê, jêrê kertê jî dêkeye serê kertî. Hemî gava dê bi şêwe çekê gelê qutabiyan. Ji bîr nekey. Hê kertê ew dê wekî xwe niye xwarê. Dabeşê dike lêydan, kertê dîv dabeşê re dê ser û jêrkey û dê nivîsî. Kem ser û jêrkeyn dê 5 te serê kertê û dê 4 jê te jêrê kertî. Ma ve çi qutabiyan? Em lêydanî çêkin. 7 lêydanî 5 bikin û 15 jî em lêydanî 4 bikin. Em dê kertekê dîtir kêşîn vê şêweyê. Serê kertê bînê 7 lêydanî 5 dê nivîsîn 7 lêydanî 5. Elvêrê 7 lêydanî 5. Jêrê kertê gelê qutabiyan em şîn şîna vê 15 hem bêjinê 3 lêydanî 5. Bu da kurtkirin da 5 ev 5 serê kertê geliya jêrê kertê biçi da sonayê lê bişîna 15 em diçêkin 3 lêydanî 5 em dil jêrê kertê jî nivîsîn 3 lêydanî 5 lêydanî heve 3 lêydanî 5 15 ye. 15 lêydanî çend e? Lêydanî 4 dê li vêrê nivîsîn 4 jî gelê qutabiyan em li vêrê nivîsî 4. Paşê gelê qutabiyan me ev çend e kiribû? Da vê gavê ev 5 serê kertê geliya jêrê kertî biçî tê 5 dabeş 5 ek 5 dabeş 5 her ek. Ma ve çi gelê qutabiyan? Bes em ew jimarê mayê lêydana wan çêkin. Çima? Em bêjinê 7 lêydanî ek di her bîta 7 li vêrê danîn 7 serê kertî derkeft 7. Jêrê kertî çima 3 lêydanî ek her 3 lêydanî 4 12 di jêrê kertî jî danîn 12 ve encamê dîmayîkê derkeft. Gotiye me dabeş bike, me dabeş kir. Piştingî gotiye me her bersivekî bi sadetirîn şêwe bimse. Dî sehkêne serê kertî jêrê kertî kurtkirin gelek de heye nexêr nîne. Madem kurtkirin nebî dê çîne ser pisyarê. Hêverê xwe dê ka encam dê de ekevê jimareke muceb yan salib. Her du kertên me muceb nîşan wekî yekin dê encam bîte jimareyeka muceb. Kem çine nimûne ba gelê qutabiyan heman tiştekî em sehkeynê me kerdarê heye em dê pêngava yekê evî kerdarî guhorîn keyne ser şêwê kertê. Em dê kertê xwe nivîsîn. Vî şêweyê jêrê kertê dê her sê bît. Paşê qutabiyan me digotê em dê jêrê kertê leydanî jimara rexî kein. Sê leydanî 5, 15. Komkirinê jimara serê dibîte 16. Serê kertê jî dibîte çend? Dibîte 16 dê nivîsîn 16. Paşê qutabiyan me gotê em dê vê dabeşê hemî gave keyne lêkdan. Ji bîr neke me kire lêkdan. Paşê ew kertê dîv ratê dîv dabeşê tê dê pêçewa nekin. Bes vê de me kert nema me jimare tenê hegelî qutabiyan. Me gotê heke me jimare hebît bo nimûne me li vêrê hebît 7. Me çi gotê? Me gotê em şin êkê bidanine jêrê kertê dibîte 7 li ser êkê. Yani vê gavê me 7 li ser çendê heye? Me 7 li ser êkê. Ya heke em vê gavê pêçewa nekin 7 li ser êkê dibîte êkê li ser heftê. Ha vê gavê dibîte êkê li ser heftê. Paşê em dêyên çi kengelê qutabiyan? Em dêyên lêydana çêkin. Çawa lêydana çêkin? Dê 16 lêydanî êkê kein û sê jî lêydanî heftê kein. 16 lêydanî êk dê her bîte 16 em her vêrê dana 16. Her wasa sê jî lêydanî heft dê bîte 21. Jêrê kertê danîn 21. Erê 16 û 21 çi kurt kirin gelê de heye kolkê de habeş hene naveyne 16 û 21 de nexêr. Madem kurt kirin nevî dê çîne ser sal bû mucebe. Ber xwe de gelê qutabiya. Ev kerdarê ewlê yani ev jimara ewlê me mucebe heye û ev e sal be nîşan ciyawaz. Madem nîşan ciyawazin de encamî te jimareka sal be. Yani vê sal bê dê înî dan ne rex kertî ve da dabeşkirina me tamam bibît. Encamê dîmekê derkev çend? Kertê me derkev salib 16 li ser 21. Belê em sehkeyne rahênana gelê qutabiya nimûna 13 dîsa me dabeşkirina du kertaya hey me gotê em dê çi kein pêşiyê kertê ewlî dê wekî wê nivîsîn me êkê li ser duê hey nayê te guhorîn paşê me gotê em dê dabeşê keyne lêydan a dabeş me guhorî kire lêydan. Piştî dabeşê me gotê ev kertê piştî dabeşê dê ser û jêr kein. Ser û jêr yani çi? Yani serê kertê dê te jêrê kertê û jêrê kertê jî dê çi te serê kertê. Me hey çi? Sê li ser çarê dibîte çar li ser sê. Ma ve çi gelê qutabiyan bes em lêydanê çêkin. Bêjinê ey lêydanî çar her çar û du jî lêydanî sê dibîte şeş. Belê gelê qutabiyan. Vêrê de em kertekê dî çêkin binda. Em vêrê çêkin gelê qutabiyan. Mane êk lêydanî êk lêydanî. Vêrê de me çar hey gelê qutabiyan. Şîna em çarê binvîsîn em şin bêjinê du lêydanî duê binvîsîn. Ê du lêydanî du. Jêrê kertê me çi heye? Me du lêydanî sê hey. Bo çi me gotê me ev e çêkir? Da kurtkirin bu tab sonahî tê dibîtê. Dua serê kertê digel du eka jêrê kertî çû kurtkirin peyda bî. Ma ve çi gelê qutabiya ma ve yeksane em encamê wê dîmayekê binvîsîn. Paşê em dê sehkenê di vêrê de me êka heye. Êk lêydanî êk manê ev du çû cihê wê ma ve êk êk lêydanî êk her êk. Lêydanî du dibîte du. Em dê li vêrê nivîsîn du. Jêrê kertê jî gelê qutabiyan manê ev du çû ma ve êk cihê wê êk lêydanî sê di her bîte sê. Dê jêrê kertê jî nivîsîn sê. Me nivîsî sê. Meşiya gelê qutabiya çawa çêkein jî? Meşiya em bêjinê hêl vêrê de em bêjinê êk lêydanî çar her bîte çar. Meşiya em vêrê nivîsîn çar. Û piştî îngê meşiya em bêjinê du lêydanî sê bîte şeş em jêrê kertê jî binivîsîn şeş. Paşê hingê em di her kurt ken yani her dawîte çar û ser şeşê ê çarê û şeşê mezintirîn kolkê çend e du em dibêjinê çara çend du tê de ne her duê tê de şeşa çend du tê de ne her sê tê de kî şirê bû te efsane hîtire tu wê rêkê çêke. Nimûna 14 gelê qutabiyan me kerdarî heye ewil car em dê kerdarî guherîn ser şêwê kertî nivîsîn heke li vêrê mecal hebit gelê qutabiyan jêrê kertî pênce di pêncê nivîsîn. Paşî gelê qutabiyan dibêjinê pênc lêdanî çar 20 kom kirînê yek dibite 21 yanî serê kertî dibite 21. Paşî me gotê vê dabeşê em dikeyne lêkdan dabeş me kire lêkdan aha. Heger em vê gavê evî kerdarî çêken gelê qutabiyan xwe berê em dabeşê bikeyne lêkdan gelê qutabiyan em heme her dabeşê binvîsîn derberhewa aloz nebît ew me kire dabeş. Paşê evî kerdarî ji gelê qutabiyan em dê keyne kert. Em dê kertî nivîsîm vî şêweyî jêrê kertî sê em sê nivîsî. Dibêjinê sê lêdanî pênc 15 kom kirînî du dibite 17 serê kertê dibite çend? Dibite 17. Paşê me gotê kertê ewlî em dê wekî wê nivîsîn kertê ewlî çend e? 21 li ser pêncî ye. û me gotê em dê vê dabeşê guherîn keyne lêdan me dabeş guherî kire lêdan. Kertî dîvdan me gotê em dê pêçewanekên ser û binkeyn debîte 17 li ser sê ye dibîte sê li ser hevdê. Em dê vê jî nivîsîn sê li ser hevdê. Çima gelê qutabiyan? Eger kurtkirin navbeyna ser û jêrê kerta hebî dê çêkeyn. Em çên vê gavê hema yekser lêden jî. Ha vî şêweyî. Em bêjinê sê lêdanî 21 dibîte 66. Em vê vêrê dê çêkeyn. Kertî piçekî kurtkeyn. Dibîte 66. Paşê em sehkên gelê qutabiya pêncî lêdanî hevdê bikeyn em çên bêjinê pênc dehêt me pêncî û pênc heftên me jî 35 50 35 ve 85 jêrê kertê em çên binivîsîn 85. Paşê dê sehkên gelê qutabiyan kurtkirin navbeyna 66 û 85 heye nexêr nîne zêdetir kurt nabît hema encamê dîmayekê dibîte 66 li ser 85 yekem sehkên her du jimara jî mucebin encam dê jimara ku mucebît nimûna 13 jî be hindê me behs neke her du jimaret mucebin encam hemû dê jimareka muceb derkevît. Nimûna 15 gelê qutabiyan em şîkara wê çêkin me gotê kertê ewlî em destkariyê nakin kertê ewlî salib şeş li ser heftê paşê me gotê em dê dabeşî guherîn keyne çî dê keyne lêkdan ew vê de me çêkir lêkdanî paşê me gotê dîf lê lêkdanê dîf dabeşê re dê ew jimara dîf datê kertê dîf datê ser û jêr keyn. Vêrê de gelê qutabiyan me gotê em şên jêrekê bo sêvdanî dibîte sê li ser yekê heke em pêçewa nekeyn dibîte yek li ser sê. Ev yek li ser sê ma ve çi em lêkdana çêkeyn. Kertekî çêkeyn lêkdan çêkeyn. Paşê em bêjinê gelê qutabiyan şeş lêkdanî yek dê her bîte şeş dê li vêrê nivîsîn şeş. Her wasa jêrê kertê jî heft lêkdanî sê dibîte 21. Em dê li vêrê nivîsîn 21. Çima ve gelê qutabiya ma ve ev sal ber vêrê dê danne bi req ve ev sal ber ji me dana vêrê encamê dîmayê derkevt çend? Derkevt salib şeş li ser 21. Nimûna 16 gelê qutabiyan şîkara wê jî em çêkin. Kertê ewlî me gotê em destkariyê nakin dê wekî xwe hîn nexwarê. Kertê ewlî me pênc li ser şeşê hey. Paşê me gotê dê dabeşî guherîn keyne lêkdan. Qelemekî dî bikar bînî ew me kire lêkdan. Paşê ew kertê dîf li dabeşê re dê ser û jêr keyn. Em dê vê jî çêkeyn. Ew ker me çêke qelemekî cuda. Sê li ser heştê dibîte heşt li ser sê. Paşê gelê qutabiyan dê lêkdanê çêkeyn. Em kertekî dîtir bi şêweyê çêkeyn. Ma ve lêkdan serê kertî me çi heye me pênc heye dibêjinê pênc lêkdanî. Çenda lêdanî 8 e gelê qutabiyan em şên 8ê binvîsîm şêweyekê dîtir em çawa binvîsîn? Em 8ê binvîsîn du lêkdanî 4. Ê du lêkdanî 4 jî çend? Her 8 e û her lêdane çi ciyawazî nakevîtê. Jêrê kertî çima ve gelê qutabiyan? Em binvîsîn jêrê kertî jî 6 me heye em şên 6ê jî binvîsîn. Em binvîsîn 3 lêkdanî du hê sê lêkdanî du çend e? Her 6 e. Ev sê alvêrê lêkdanî vê sê jî bikin. Ev e lêkdanî sê. Yeksane bû çi me ev çend e çêkir gelê qutabiyan? Dadvêrê da ev du e gel vê duê kurd bibît da biçît. Heke em duê gel duê kurd keyn ev du e gel vê duê çû du dabeşî du êk dî cihê wan êkê danî ji bîr neke gelê qutabiyan. Paşî ma ve çû em serê kerta lêdan 5 lêdan yek her 5 lêdanî 4 dê bîte 20 em dê li vêrê de çêkeyn 20. Jêrê kertê qutabiyan sê lêdanî yek her sê lêdanî sê dê bîte 9 dê jêrê kertê jî bîte çend? Dê bîte 9. Her wasa em şên vê çilê bikin jî em bêjinê bîsta çend neh tê de ne gelê qutabiyan em şên vêrê de binî çêkeyn. Kertekî çêkeyn yeksane. Bîsta nehê jêrê kertê dê nehê danîn. Bîsta çend neh tê de ne duê tê de dê dan ne rex kertê ve. Neh lêdanî du 18 komkirinî çend dê bîte 20 dê komkirinî du. Em şên bêjinê encam bîte 20 li ser nehê û her wasa em şên bêjinê dê bîte du jimara tewaw û du li ser nehê her du jî her durist. Belgel qutabiyan hîn şên sehkirina nimûna hevdê û hejdê jî şîkarê wan me dibin da yê çêkirin ji ber wextê me nevêt em gelek wextê dirêj bikin hîn şên sehekê lêkin û her wasa şîkar bikin da bizanî ka bizavêt wekî vê derkevît yan ne bersivêt dîmayekê her wasa nimûna hejdê jî hîn şên wasa şikar bikin berê xwe bidenê gelê qutabiyan ev e bersivêt her du nimûnane. Her wasa kem sehkenê gelê qutabiyan nimûna 19 ya 20 jî şikarê nimûna 19 û nimûna 20 jî ev e ne tişî wênekî li ber bigirî yan jî ev qutabiyên pertûka me vê melzema me vê şên sehekê lêkin û berê xwe dane bersivêt wan. Qutabiyan vêrê de me dabeşkirina jimarên dehê te jimarên dehê raman jî ew jimara nevêt farîze gel de. Em dê çawa du jimarê dehê dabeşkin heke em sehkenê gelê qutabiyan jimara yekê de me vêrê de amajê pê bikê. Me vêrê farîze heye gelê qutabiyan em vîdeoyê dibêjinê piştî farîze yanî wextê me farîze dana em piştî hingî jimara nivîsîn em bêjinê ev e piştî farîzê. Vîlayê dîtir gelê qutabiyan em bêjinê berî farîzê. Em dê sehkenê divê de ku piştî farîzê her jimarekê ji wan me çend jimare hene. Ke em sehkenê jimara hevdê gelê qutabiyan me du jimareyê tê û jimara duê me yek jimare piştî farîzê heye. Em dê çi geyn? Em dê piştî farîzê hindiyê lêgeyn. Çawa piştî farîzê hindiyê lêgeyn? Vî şêweyê gelê qutabiyan. Jimara ewlî me hey heft farîze 48. Jimara duê me hey 0 farîze 4. Em sehkên gelê qutabiyan vê jimarê de me du jimara piştî farîzeyê te vêrê de yek. Em dê sıfrekê dan ne ber çarê da ve jî bine du jimara ha vî şêwey û piştî hingê em dê farîza gelê da beyn. Ha ev e farîze me gelê da bin. Vê govê ma ve çi? Ma ve hema du jimare. Çi ma ve heke farîze em rakê ma ve heft, 4, 8, jimare dî jî ma ve çend? Ma ve 40. Ev gelê qutabiyan me gote piştî me farîze gelê dabirê jimara ewlê mave 7 4 8 dabeşî jimara duê jî mave 40. Em dê pirêka dabeşa dirêj evan du jimara dabeşkên ev e dabeşa dirêj me çêkir 748 me dana nav hêmayê dabeşa dirêj de 40 jî dê dan ne ji derve. Û dê van du jimara dabeşî. Ev jimara di nav hêmayê de dê dabeşî jimara ji derve ke yani ev jimare dabeşî çilê ye. Yekem seh yani hefta çend 40 tê dane çê navî. Dê jimara dû de keyne diye li 74 çend 40 tê dane. Êka tê de vê yekê dê dan ne. Vêrê em el vêrê nivîsî êk. Paşê em dê bêjinê êk lêdanî 40 lê li vêrê nivîsîn 40 encam dibîte 40. El vêrê de me nivîsî 40. Dênîn jêk bên. Kem sehyenê rasta heştê çi jimare lênin hema dê heştê te xwe li vêrê nivîsîn heşt. Me li vêrê nivîsî heşt. Paşê em sehyenê vêrê de sıfır çara biçin dê her bîte çar dê li vêrê nivîsîn çar. Vêrê nivîsî çar. Kem vêrê jî sehyenê hefta çara jê bên dê bîte sê dê li vêrê nivîsîn sê. Me li vêrê nivîsî sê. Nên sehyenê careke digelê qutabiyan. Sêya çend 40 tê dane çênavî dibîjinê 34a çend 40 tê dane çênavî digelê qutabiya. Dema bêjinê 348a çend 40 tê dane. Tişê pirêka lêdanê bi xwe çêkey. Em vêrê heştê tê de em dê li vêrê danîn. Heşt. Me li vêrê dana heşt. Paşê dênên vê heştê lêdanî çilêken. Heşt lêdanî sıfır de her bîte sıfır dê dan ne vêrê. Sıfır ev me sıfır dana vêrê. Paşê heşt lêdanî çar 32 dê li vêrê jî nivîsîn. 32 Em li vêrê nivîsî 32. Paşê dêyên çilêkeyn dê jêk bên. Dîsa heke em sehyenê heşta sıfır jê biçin dê her bîte heşt dê li vêrê danîn. Heşt me dana heşt. Paşê dîsa çara du jê biçin dê her bîte dê bîte du dê li vêrê danîn du. Dîsa dê înê sêya sê jê biçin dê bîte çend? Dê bîte sıfır dê li vêrê danîn sıfır. Paşê dê înê gelê qutabiya heke vê gavê em sehkenê 28a çend 40 tê dane çênavît madem çênebît. Em dê sıfrekê danîne ber 28ê bez dê farîzê jî danne vêrê. Vê gavê em dê li vêrê farîzê danîn û li vêrê jî em dê sıfrekê danîne birex 240ê ve û şinî em dê înê ka 240a çend 40 tê dane. Me gelê qutabiyan me gotê 280a çend 40 tê dane. Eger tu li dîf lêdanê bi xwe çêkey bêjî pênc şeş heta heftê dê çî heftê tê de wê heftê em dê danne vêrê gelê qutabiyan dê vêrê nivîsîn heftên tê de. Paşê em dê heftê lêdanî çilêkên em dê lêdanayê vêrê nivîsîn. Em dê vê 280 înîn vêrê nivîsîn 280 me li vêrê nivîsî. Ev ev 280 gelê qutabiyan me neqil kiriye vêrê cihên ne li vêrê. Paşê em dê înê heft lêdanî sıfır de her bîte sıfır dê li vêrê danîn. Sıfır ev me li vêrê nivîsî sıfır. Paşê em dê bêjinê heft lêdanî çar 28 em dê bin vêrê jî da nivîsîn 28. Paşê dê çilekên van her duka dê jê bên heke em 280 280 ben gelê qutabiya dibîte çend? Dibîte sıfır. Vêrê de encamê me derkeft çend? Derkeft 18 jimara tewav û heftiş sedê. Ew ca gelê qutabiyan me gotê em dê çikin? Em dê sehkenê jimara ewlî çend jimara piştî farîzê hene duê tey. Jimara duê çend jimara hene? Êka heye. Em dê sifrekê bo çarê danê dibîte 40 da ev jimare jî bine du jimare piştî farîzê ev de wekî vê lê bêt û piştî hingê em dê farîzê dixwe rakein wekî vê. Paşê pirêka dabeşa dirêj em dê dabeşê çêkein heta ku encamê dîmahîkê derdikevît. Belê gelê qutabîyan heke em sehkeyne vê nimûne 21ê rahênana me sê jimare ta 72 sedê dabeşî 0 farîze sê 0 farîze sêjdehê me ye hey. Me gotê ewil ê gelê qutabîyan em sehkeynê ev jimarê me hey ew jimarê dikevine piştî farîzê helekî ji wan çend in. Heke em sehkeynê gelê qutabîya di vê rê de vê jimara ewlî de ev jimarê dikevine piştî farîzê du ne. Û yê di vê rê de êk e. Me gotê em dê jimarên piştî farîzê hindî êk lê kêm danana şiv danana sifirekê. Bo kî jimarê ew e du ne ev e êk e. Bo ew a kêm ya êk çend e? Ev e sê ye. Sifirekê bi danine ber sê dê bîte sîh û piştî hingê dê farîza rakein. Raman jê gelê qutabîya enî dibîte çi? Dibîte sê heft du dabeşî me gotê em sifirekê bi danine ber sê dibîte sîh û em dê farîza rakein. Dimîn teve çi gelê qutabîyan? Paşê qutabîyan me gotê em dê dabeşa dirêj çêkein. Dabeşa dirêj ev e dabeşa dirêj me çêkir. Me gotê jimara 372 ew ewlê dê te nav hêmayê dabeşê de 372 jimara dîtir sîh e ew dê çite ji dervey hêmayê dabeşa dirêj dibîte çend em bi rengekî dî binivîsîn dibîte sîh. Paşê em dê dabeşa dirêj çêkin. Heke em sehkenê gelê qutabîyan di vê rê de sêya çend sîh tê de em dê ji vî layê dest bikin layê çepê gelê qutabîya jimara sêya çend sîh tê de ne çênabît. Di heftê danina diyel de dibîte 37 37 çend sîh tê de ne êkiya tê de ew êkî em dê danine serê ev e me dana vê lê gelê qutabîyan rengekî dî binivîsîn de ciyawaz bît. Ev e êk me dana. Paşê em dê yên çi kein dê vê êkê lêdanî sîh kein. Êk lêdanî sîh dê her bîte sîh em dê vê rê nivîsîn sîh. Paşê gelê qutabîyan vê rê em dê çêkein sîh û dê xetekê bin rakêşin dê jê bein. Heke em sehkeynê vê gavê rasta duê çi jimare lênin hema du dê te xwarê dê her bîte du. Ev e me çêkir du. Paşê gelê qutabîyan hefta sifir jê biçin dê her bîte heft dê li vê rê jî nivîsîn heft. Vê me çêkir heft. Paşî sêya sê jê biçin dê bîte sifir dê li vê rê danîn sifir me li vê rê jî dana sifir. Mave çi gelê qutabîyan mave 72. 72 a çend sîh tê de ne? Duê tê de dê li serê nivîsîn du. Ev e dê bîte du. Qelemekî mezintir binivîsîn. Dê bîte du. Paşê dê duê lêden. Duê lêdenî sîhê kein dê bîte şêst. Dê li bin 72ê danîn şêst. Li vê rê dê danîn şêst gelê qutabîya bi rengekî dîtir. Ev me dana şêst. Paşê dê înîn şêsta 72 a bein dê bîte 12. Ev e 12. Heke em sehkenê gelê qutabîya di vê rê de 12 çend sîh tê de ne çênebît 12 biçûktir e vê te ev jimare li vê mezintir bît. Em dê çi kein me gotê em dê sifirekê danine ber 12 dibîte 120. Vî şêweyî em dê sifirekê danîn. Ev e sifir me dana bî 120. Bes em dê çi kein em dê çîne serê em dê farîzeyekê danine ha vêrê. Paşê em dê hînê gelê qutabîyan dibêjinê 120 ta çend sîh tê de ne heke em bêjinê sîh û sîh û sîh û sîh çar sîhên me ev e 120. Raman çend tê de ne? Çarê tê de dê çarê danine vêrê. Ev me çar jî li vêrê nivîsî. Paşê heke em vê gavê bêjinê çar lêdanî sîh dibîte 120 em dê li vêrê nivîsîn 120. Heke vê gavê em 120 e 120 e bein dibîte çi? Dibîte. 0. Di vê de encamê dîmahîkê derkev çend gelê qutabiyan? Derkev 12 heve 12 jimara tewaw û 4 ji dehê yan jî 12 farîze 4. Gelê qutabiyan heke em vê gavê sehkenê em niha 22 jî gelê qutabiyan em sehkenê em jimarê piştî farîzê hindê lêkên paşê da beşa dirêj kar bînîn. Vê de gelê qutabiyan heke em sehkenê jimara ewlî me jimarek ya piştî farîzê hey û vê jimara duê me du jimare piştî farîzê tabii me gotin em dê piştî farîzê her duka hindê lêkeyên danana çi? Danana sıfrekî bo jimara kê. Heke em sehkên gelê qutabiya di vê rê de me gotê di vê rê de êk jimara piştî farîzê li vê rê de du ne. Em dê sıfrekê bo evê zêdekên pirex êkê ve dê bine du jimara ve jî dê bine du jimara piştî hingî dê farîza diyeleyî de bên. Heke em vê gavê binivîsîn dê bîte çi? Dê bîte du em farîzî bibeyn dê bîte êk sıfrekê bo bidanîn dabeşî ke em sıfrê rakên dê bîte 0 0 7. Ev 0 0 7 gelê qutabiya van sıfra çi qîmetê xwe li vê ne hema ev her du sıfre dê rabin dê van her du sıfra jê bên. Vê rê de em dibêjinê 210 dabeşî 7 210 dabeşî 7. Em dê pirêka dabeşa dirêj çêkeyn. Evel vê rê em dê dabeşa dirêj karê înîn. Me gotê jimara ewilî dişte nav hêmayê dabeşê de dê te vê dê li vê rê nivîsîn. Em li vê rê nivîsî 210 jimara duê ve dê te ji derveyî hêmayê dabeşa dirêj dê li vê rê nivîsîn 7. Paşê em dên sehkenî gelê qutabiyan. Vê rê de em dibêjinê duwa çend heftê de ne çênabî dikeyne du jimare hê 21 çend heftê de ne sê tê de em dê li vê rê nivîsîn sê me li vê rê nivîsî sê tê de ev me nivîsî sê. Paşê dibêjinê sê lêdanî hal dê bîte 21 dê li vê rê nivîsîn 21 em çêkir 21 di xetekî kêşîn dê jê bên. Me gotê rasta sıfırê çi jimare lê nin hema dê sıfır ê te xwarê ev e sıfır me dana vêrê gelê qutabiyan. Paşê em sehkenê 21 a 21 jê biçin dê bîte çi? Dê bîte sıfır dê bîte sıfır sıfır gelê qutabiya. Vêrê de heke em sehkenê gelê qutabiya ev her du jimarên me bîne sıfır bes ev sıfıra maye wa me îne xwarê bere xwe bidê heke sıfır tinê ma hema dê vê sıfırê wergirî ha vê sıfırê heke sıfır tinê ma gelê qutabiyan dê daniye pirex encamî ve ha dê daniye pirex sê ve dê bîte çend? Dê bîte sê yani encamê dîmahîkê derkev çend? Derkev sê. Mına 23 gelê qutabiyan heke em sehkeynê me jimara ewlî 10 farîze heftê û yekê hey jimara duê sıfır farîze heftê hey gelê qutabiyan. Vê rê de jimara ewlî de çend jimara me li piştî farîzê hene me duê tey. Vê rê de me çend hene me êk ye hey me gotê em dê jimarê piştî farîzê hindî êk lêkeyên. Çawa hindî lêkên gelê qutabiya û farîzê rakin em dê li vê rê çêkên 10 heftê û êk. Em dê li vê rê çêkên çend dê li vê rê çêkên dabeşî heft. Heke em sehkên gelê qutabiyan ev êk jimara piştî farîzê ev e du ne em dê vê jî key ne du danana çi danana sıfrekê bo heftê dê sıfrekê jî danine vê rê ve sıfır me dana vê rê bî çi gelê qutabiyan bî 10 heftê û êk dabeşî heftê. Şinê em dên dabeşa dirêj çêkên. Ev sal be gelê qutabiyan vê gavê me çil sal bê ne sal bê bes bo hindê ye ka encam wextê derkev dê bite jimareke muceb an ya salib. Vê gavê du jimare ciyawazin muceb dabeşî salib yan jî tişê bêjî nîşan wekî nin encam dê bite jimareke salib ev jî heta dîmahekê em encamê tîn nederê. Dê ramîn dabeşa dirêj çêken gelê qutabiyan. Ev e dabeşa dirêj. Dê bêjinê 10 heftê êk me dana nav hêmayê dabeşê de heftê ji derve. Paşî deynî gelê qutabiyan hê. De dibêjinî êka çend heftê de ne çênebî ji layê çepê dê dest pê kin. Sifrê keyne diyel de dibîte deh deha çend heftê tê de ne çênabît. Heftê dê deyne diyel dibîte 107 107 çend heftê tê de ne êkiye tê de dê li vêrê nivîsîn êk ev e me çê kir êk. Paşê qutabiyan dê vê êkê leydanî heftê kin. Êk leydanî heftê dê her bîte heftê bes. Ev 107 bî me da beşê heftê kir. Ew heftê dê te rasta çi da gelê qutabiyan hê? Nayê te rasta dê heftê te vêrê sifir dê te vêrê de her du xanê dîmayîkê wergirît. Me gotê dê bîte çend? Dê bîte heftê. Ev e me dana heftê. Piştî hingî dê jê ben heke em sehyenê rasta yekê çi jimare lênin hema ey dê wekî xwe te xwarê me çêkir êk paşê sehkeynê hefta sifir jê biçin dê her bîte heft dê li vêrê careka dî nivîsîn heft yan jî gelê qutabiya berê em çêkeyin heft hema wextê te ev êke çêkir çima li wêrê heke tu bînî mave heftê sed û hefta biçin tişî êkser jî hema bêjî 107 heftê jê biçin dibîte 37 li vêrê nivîsî 37 jî her درسته êkser ev e 37 Paşî qutabiyan em sehkeynê li vê gavê em bêjinê sê çend heftê de neçênebît 37 çend heftê tê de neçênebît 371 çend heftê tê de ne em dê texmînî bi xwe jimarekê helbijêrin gelê qutabiyan bû nimûne nike jimare durist pênc e em şên tecrûbekên çarê pêncê şeşê ka kîşkiya durist e û piştî em lêk deyn. Vê gavê em dibêjinê pênc cara sifir her sifir em dê li vêrê danîn sifir em li vêrê nivîsî sifir paşê pênc lêkdanî heft dibîte 35 dê li vêrê nivîsîn 35 me li vêrê çêkir 35 gelê qutabiyan vê gavê heke em jê beyn sifraş êkê beyn dê her bîte êk di vêrê de em dê nivîsîn êk paşê em dibêjinê hefta pênc jê biçin dê bîte du dê li vêrê nivîsîn du paşê li vêrê de qutabiyan sêya sê jê biçin dê bîte sifir dê li vêrê nivîsîn sifir me dana sifir. Heke em sehkeynê qutabiyan çi mave? Mave 21. Heke em vê gavê 21 bêjinê çend heftê tê de ne çênabît. Madem çênabît em dê farîzê dan nevêrê. Ev e farîze me dana vêrê. Piştî me farîze dana gelê qutabiyan em dê sifrekê dane ber 21-ê. Demê em sifrê dane ber 21-ê dê bîte çend? Dê bîte ev e êka berê nûke dê bîte 210. Şinê em dê em bêjinê 210 çend heftê tê de ne. Heke em bêjinê heftê û heftê 140 û heftê dîte 210 yani çend tê de ne? Sên tê de em dê li vêrê nivîsîn sê. Paşê qutabiyan ev ê sê dê leydanê hefteyê me gotê sê leydanê heftê dê derkevîtin 210 piştî hingî 210 210 jê beyn dê bîte 0 0 0 Vêrê encamê bi dest me keftî çend e gelê qutabiyan derkeft encam xetê mezin keyn derkeft 15 farîze sê. Bes aha li vêrê de me gotê ji bîr neke hê موجب دابەشی سالب ژمارە جیاوازن ئەنجام دەبیتە سالب دێ سالبەکیش دانە ڕەخ وێرێ نموونە 24 گەلی قوتابیان هەکە ئەم سەحکەنی مە لڤێرێ دوو فاریزە 45 هەی و لڤێرێ صفر فاریزە صفر صفر پێنج مە هەی. هەکە ئەم سەحکەنی لڤێرێ دە گەلی قوتابیان مە دوو ژمارە پشتی فاریزیتەی لڤێرێ دە مە چەند هەنە مە سێ تەی ئەم دێ صفرەکی دان نەب ڕەخ پێنجێ و دەڤەج بنە سێ وەکی ڤا بنە سێ و دێ فاریزە ڕابن پشتی هنگی دێ کردارە دابەشە درێژ سەر جێبەجێکەین کە ئەم بنویسین گەلی قوتابیان هەکە ئەوە دەبیتە دوو چار پێنج دێ سفرەکی دان نەبەر ببیتە دابەشی چەند گەلی قوتابیان؟ Dibîte dabeşî 5 bi tenê. Gelê qutabiyan hê ev jimarê dikevine layê çepê yê pêncê wê gavê çi qîmetê xwe namînin. Demê em çi dikin? Em her du farîza radikin. Belê şinî em dê ên çi keyin dê dabeşa dirêj çêkin. Ev e dabeşa dirêjî me çêkerek em biçekê wî nexwarê dabeşa dirêj da cihê jimara biket. Ev e dabeşa dirêj gelê qutabiyan 2450 dê danine nav hêmayê dabeşa dirêj de ji derve jî me pêncî heye. Vê de em dibêjinê dua çend pênc tê de ne çênebî. Di çarê keyne diye de dibîte 24. 24 çend pênc tê de ne çar yên tê de. Em dê li vê lê nivîsîn çar. Çar lê danî pênc dibîte 20. Em dê danîn heke vê gavê em jêk bengelî qutabiya. Ev 0 û pênce çi jimara rasta wan nînin hema dê êne xwarê. Vê dibîn teve çî çara 0 jê biçin dê her bîte çar. Em dê li vê lê nivîsîn çar. û li vê jî da dua du jê biçin dibîte 0 em dê li vê lê nivîsîn 0. Jimarên me yên mangelê qutabiyên ma ve 450. 450. Heke vê gavê nê çara çend pênc tê de ne çênabît. Seke vê gavê em bêjinê 45 a çend pênc tê de ne nehê tê de dê li vê lê nivîsîn neh. Ev me li vê lê çêkir neh. Paşê dibêjinê neh lê danî pênc dibîte 45 dê li vê lê nivîsîn. Ev e 45 gelê qutabiyan. Vê gavê de heke em kirdara jêkbirinê çêbikin dibînê pênceş pênca çend dibîte 0 vê lê danîn 0 her wesa vê lê jî da çara çar jê biçin dibîte 0 me li vê lê dana 0. Çima gelê qutabiyan vê lê da ha ev sıfre ya mayê çi rasta wê nîne me got em wê sıfrê dîn nexwarê dê danine vê lê. Ev her du sıfre ew ne eyd me ji van jimara jêkbirî bi dest me keftî. Ev sıfre ew bî ewa may hema me îna xwarê dema ma sıfır ev sıfre ma vê sıfrê dê înî danine kî dê danine pirex encamî ve aha dê danine vê lê. Vê gavê encamê dîmahekî gelê qutabiyan derkeft çend? Derkeft em xetekê mezintir binivîsîn. Derkeft 490 ev encamê dîmahekê bo me derkeft. Me li qutabiyên xweştivî li vê em hatine dîmahîka babetê vê carê heta em hîn û babetekê dîtir mînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.